Ew rojane êrişên Tirkiye bo ser devera wan tomar diketin her ji sala 2023 de ew yê berdewam e û heta noke. Şakir Guherzî xelkê Guherzê ye. Ser bi qeza Amêdiyê ve mawê çendîn sala ye. Şerê di navbera gerîlayên PKK û Tirkiye de li derdorên gundê wî ne û ew wekû erşîfek gişt êrişên Tirkiyeyên esmanî tomar kirîne. Eve ew ew defter ke ev met nivîsî xilalê 2000 sala 2023 heta nûke 2025 ku Tirkiye çend sorox li vê tunela gundê Guherzê dane. Yani ya 2023 343 sorox getlê doy. Ev ê dijîkî xirêt nivîsîne 2024 ne. Ev hemî soroxê 2024 me me nivîsî û heta 2025. Şakir dibêjî taybet ev sale da Tirkiye corekê moşekan bi kar aniye dijî PKK ku dengê wan gelekê pêz bû û kartêkirina xwe li ser xanoyên me kirîne. 2024 de حدود 25 سال خو gelek û gelekî quwet bîne yani dîtname eger eger 50 heta sed lê dibûn nîvek ev xelkî van xaniye do ser xelkê dane xwarê û ez bawerim jî li serê gundê heta binî ek xaniye bitine jî nemaye nepeqî bît yani xaniye xirat yet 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 مساعدن ku sibay ser xelkê do bine xwarê. Kesûkarên Şakirî dilxweş in ku ew evî karî diketin da ku bîte mêjûyek bû neweyên bihêtin û bizanin çawa tehda li xelkê vî gundî hatiye kirin. û bora pitir li ser ev topa û ev xwasa bi tayonelê de gelekî hat tescîl kirin û tomar kirin û em hestên rastî jî rojekî bêt berê Şakir pişêt ev tişt kete pertûkek ku wekî mêjûyekê bû gundê me ku gundê me çi derdeserî di vê wextê de dîtin ku çi zehmetî dîtin ku çand nexweşî dîtin. Şakir heta nûke amarên her salekê ku çendîn êrişa ewî tomar kirîne digel cih û katjimêra ew li benda wê rojê ye vî erşîfî bikete pertûkek û da ku heta hetayê xelk bizanin mawê çendîn sala ye tehda li vî gundî û çendîn gundê dî dihête kirin. Kawa Ömer Dengê Amerîka qeza Amêdiyê.